Felemes û Lux hevalbendên Firotê. Li Şingalê ji 2014 an û vir ve gelek tişt hatin guhertin û hîn tên guhertin jî. Ev guhertin ji bo gelê herêmê bû ezmûneke bi êş. Tevî hemû êş û azaran jî gelê herêmê bi armanca xwedî li hebûna xwe derkeve, giranî da xebatên rêxistinkirina xwe. Li ser vî esasî cara yekem civaka Êzîdî li gor bawerî û kevneşopiya xwe ya resen pergala xwe ya rêxistinkirî ava kir. Di çerçeveya xebatên xwe rêxistinkirinê de sazî û dezgehên rêvebirî, rêxistin, parastin, civakî û çandî hatin avakirin. Li gel hêzên Yekîneyên Berxwedana Şingalê û Yekîneyên Jinên Şingalê hêzên Asayîşa Êzîdxanê jî hatin avakirin. Bi avakirin û rêxistinkirina van saziyan civaka Êzîdî êdî bêyî ku xwe bispêre tu alî ango hêzeke din dest bi parastina nirx û hebûna xwe kir. Ev rêxistinbûyîn ji bo civakê di asta şoreşê de tê destgirtin. Lewma hemû beşê civakê di asteke bilind de xwedî li vê şoreşê derdikevin û ji bo mezinkirin û parastina wê jî di nava xebatê de ne. Lê aliyê ku bi salane xwe li ser gelê herêmê ferz dikin û hebûna wan înkar dikin, ji bo pêşî li rêxistinbûyîna civaka Êzîdî bigirin di nava tifaqên qirêj de ne. Di çerçeveya van tifaq û hevkariyên qirêj de jî ji 18 Nîsanê ve li dijî Şingalê êrîş pêk tên. Bêguman ev êrîşên artêşa Kazimî bi êrîşên dewleta Tirk a dagirkerên li dijî Başûrê Kurdistanê ve girêdayî ne. Divê ev êrîş ji hev cuda neyên destgirtin. Li pişt hemû êrîşan jî dewleta Tirk a dagirker, PDK û hikûmeta Kazimî heye. Artêşa Kazimî di çerçeveya lihevkirina peymana nehê cotmeha 2020 ku di navbêra dewleta Tirk, PDK û hikûmeta Kazimî de hat îmzekirin, têkeve Şingalê. Bi vê armancê artêşa Iraqê bi çekê giran û zirxî hêzeke mezin ji parêzgeha Musil ber bi Şingalê ve şand. Şeva sîhê Nîsanê artêşa Kazimî xwest li komelgeha Dîgurê û bajarokê Sinûnê nuqteyên Asayîşa Êzîdxanê desteser bike. Li ser bersivdayîna hêzên Asayîşa Êzîdxanê di navbêra aliyan de şer qewimî. Ji wê rojê ve li herêmê rewşeke awarte heye. Li dijî êrîş û gefên artêşa Iraqê gelê herêmê xwedî li îradeya xwe derdikeve û peyamên berxwedanê dide. Di van çend heftiyên derbasbûyî de rewşa herêmê ev e. Lê wê ji niha û şûn ve çi bibe û ev êrîş bi çi armancê tên plankirin em hinekî jî li wê binerin. Li pişt van êrîşê ku li ser Şingalê giran dibin, Fermandariya Artêşa Iraqê ya Musilê û PDK heye. Serkêşiya vê hêzê jî Erebên Sunî ku dewleta Tirk piştgiriya wan dike ne. Her wiha ev kes nêzî Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî ne jî. Li gor fermana wî tevdigerin. Gelek kesayetên PDK'yî bi cil û bergên Artêşa Iraqê tevlî van êrîşan dibin. Dewleta Tirk jî di warê îstîxbaratî û siyasî de piştgiriyê dide van êrîşan. Bi kurtasî plana vê êrîşê li Enqerê hatiye amadekirin, lewma êrîşên li dijî Herêmên Parastinê yê Medyayê û êrîşên li ser Şingalê ji heman alî ve tên koordînekirin. Her çendî hikûmeta Kazimî bi awayeke aktîf piştgiriyê dide van êrîşan, li gorî hin agahiyan Şîayên Iraqê û hin aliyê siyasî bi tu awayî van êrîşên li dijî civaka Êzîdî napejirînin. Ev jî hikûmeta Kazimî dixe nava tengaviyê. Lewma hikûmet di mijara van êrîşan de wisa bêdeng e. Hedefa êrîşan beriya ku hikûmeta nû ya Iraqê bê avakirin, bi cih anîna biryarên peymana nehê cotmehê ye. Di vê çerçeveyê de beriya vê êrîşan li herêmê hem PDK û hem jî hikûmeta Kazimî xebatên cuda dane meşandin. Hikûmeta Kazimî di gava ewil de bi armanca dorpêçkirina Şingalê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê dest bi lêkirina dîwar kir. Ji bo têkiliyên civaka Êzîdî û Erebên li herêmê ji hev qut bikin, li ser riyê gundê Ereban bendên kontrolê hatin avakirin. Artêşa Iraqê xwe li herêmên stratejîk ên Şingalê bi cih kir. Di bin navê ewlekariyê de di nava gel de li dijî rêveberiya xweser dest bi propagandaya reş kirin. PDK bi riya malbatê ku bi darê zorê li kampên herêma Behdînan tê ragirtin hewl dide ku xwe bigihîne Êzîdiyan. Tîmên îstixbarata PDK'ê di bin navê Weqfa Xêrxwaziyê ya Berzanî li gund û bajarokê Şingalê di nava xebatê de bûn. Bi êrîşa artêşa Kazimî PDK jî şaneyê xwe yên veşartî xistin dewrê. Bi navê derewa wê artêşa Iraqê êrîş bike, gelê herêmê xistin nava tirsê û çend malê ku berê eyar kiribûn xwestin pêla koçberiyê bidin destpêkirin. Çend malbatê ku bi van derewan hatin xapandin û çûn kampên di bin kontrola PDK'ê rastiya ku hatine xapandin dîtin. Asayîşa PDK'ê dest danî ser nasnameyên wan û nehiştin paşde vegerin. Di van êrîşê ku bi tifaqa PDK'ê, dewleta Tirk a dagirker û hikûmeta Kazimî tê xwestin Şingalê ji Êzîdiyan vala bikin, Şingalê bê Êzîdî bihêlin. Ji bo vê jî ger nikaribin teslîm bigirin wê planên qirkirinê têxin dewrê. Li dijî van plan û komployên li dijî civaka resena Êzidî divê hişyariyeke xurt hebe. Divê baş bê zanîn ku tifaqa PDK û dewleta Tirk li seranserê Kurdistanê li ser esasê bêstatûkirina gelê Kurd hatiye avakirin. Li kî derê destkeftiyeke gelê Kurd hebe, ew tifaqa antî-Kurd êrîşî wê dike. Di çerçeveya vê tifaqê de PDK axa Başûrê Kurdistanê pêşkêşî dewleta Tirk kiriye û artêşa dagirker xwe li herêmê bi cih dike. Ger têkoşîna gerîla û berxwedana gerîla nebe, wê destkeftiyê ku di berdêlên mezin de hatine bidestxistin jî ji holê rabin. Lewma divê bi van êrîşên li ser Şingalê û ên li ser Herêmên Parastina Medyayê em rola PDK'ê û qirêjiya ku dide meşandin baş fam bikin.